Dostekî min î 26 salan heye. Cara yekemîn min ew li Almanya li bajarê Berlînê ez ne şaş bim di sala 1993 de min dît heta niha jî ew dostanî berdewam dike. Ne tiştekî biçûk e hûn 26 salan dostê hev bin di van rojan de bi rastî nikarî dostekî ji bo 26 rojan peyda bikî. Hûn zanin ez behsa kê dikim? Behsa hunermendê navdar Ciwan Haco dikim. Ew niha li vê derê ye, li Hewlêrê ye. Ji bo salvegera hevala me Şehîd Şîfa Gerdî hatiye. Ew ê di merasîmê de strana Şîfa bêje. Min xwest Ciwan li vê derê, Ciwan min xwest vê derê bibî mîvan lê ji ber konsertê û karê wî gelek bû nikaribû were stûdyo. Xem nake Ciwan wê bi rêya satelîtê Ji Hewlêrê ji hotêla Rotana mîvanê min ve Ciwan bi xêr hatî. Doh me gelekî li ber hev da min û Ciwan. Xwest bînim stûdyo lê Ciwan hinekî enat e. Israr kir ku li derveyê stûdyo bibe mîvanê min. Bi her hal Ciwan gelekî kêfxweş bûm. Bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim sibê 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 merasîma şîfa dest pê dike salvegera şehadeta wê. Te çi hazir kiriye Ciwan ji bo şîfa? Belê rast e. Belê belê birayê hêja dil bixwîn şev baş ji te re û ji kesê ku niha li me temaşe dikin. Rast e siba merasîm ji bo şîfa girdî çêdibe û gelek rojnamevanê dî yê ku hatine kuştin mixabîn ji bona wana ke bê şevek merasîmek çêdibe li Hewlêrê ji bewlo jî ez hatime Hewlêrê hatime Kurdistanê de ez vê merasîmê de beşdar bim wek tu dizanê me albomek me derxist bi navê Felek got stranek ji wana li ser şîfa girdî bû me çêkir. Gelek kêfxweş bûm ku me karîbûm karekî wilo min bikin. Halê dil bixwîn mixabîn me gelek însanê hêja me winda kirin. Yek ji wana jî xwişka me hêja Şîfa Gerdî bû. Mixabîn heyf ku însanê wilo min winda dikin. Lê ez vêna dibêjim evna her wê dilê me de mênin, evna her wê dilê me de wê jiyan bin, wê wê jîn. Namirin ji me re û hêvîdar im ku ew xwîna wa, ew canfîdariya wa talî bi yanî ji bo armancekê wana bi rastî we şehîd kirine ev însan. Hêvîdar im ku rojekê miletê Kurd 100% armanca wa her kes dizanê û ez jî dizanim ku ku Kurd bibine xwedî dewlet, Kurdistanek azad, rizgar. Hêvîdar im, hêvîdar im ku ew xewna wa Were cî be jî kirin. Ciwan min ê çi bigota? Albom te belav nekir. Te we tenê bi riya online ez ne şaş bim belav kir. Ji xwe sponseriya albomê jî tora medyayî ya Rûdawê kiribû. Plan hebû ku werî galayê wê çê bikî, çê nebû. Albom bi dilê te bû Ciwan derketina wê albomê ya jî derxistina wê albomê. Yanî ez hêvîdar im ku bi dilê kesê ku li me guhdarî dikin Bi dilê wan nabe pêşî. Rast e yanî wexta her albomeke yek nû yek çê bikî divê pêşî bi dilê wî wî kesê ku çê dikê bi rastî bi dilê nabe. Bi dilê min bû bes hêvîdar im ku bi dilê miletê min jî bê. Weke te got rast e Rûdaw sponsoriya vê CDya min kir. Em li vir di programa te de em spasiya wan dikin, spasiya Rûdaw dikin. Hêvîdar im Rûdaw bi rastî bûye cihekî Ne bes boy ragihandinê bi rastî karekî baş dikin, karê karekî karê huner yanî alîkariya hunermenda dikin, karekî pîroz dikin. Spasiya wan dikim. Ciwan doh ji ji Rojavayê Kurdistanê telefonî min kirin. Ez gerek e bêjim yanî soz da wan ku ez ê vê pirsê ji te bikim. Çima ciwan naçe konsertekê li Rojavayê Kurdistanê pêşkêş nake? Belkî ev pirsa min ne bi dilê te be lê lê gerek ez bikim. Mesela niha milyona kes me temaşe dikin mecbûr im wê pirsê ji te bikim. Belê. Soz da. Na heqê her kesî ye belê rast e. Em ê ez ez alo Hesam tê dil Baş baş tê ciwan baş tê. Belê. Ji her pirsekî re ez vekirî me û tirsa min ji ti pirsê re nîne. Rojavayê Kurdistanê dilê min e. Û Qamişlo dilê min e. Ez li wir ez mezin bûm, zaroktiya xwe min li wir qedand. Dilê min bi wana re ye. Her çiqas carna jê min rexne nadikin, ez weke Kurdek ez dixwazim ku tifaqa Kurda li wir çêbibe, ne zêdetir. Lê ez dixwazim ku ji Kobanê heta Dêrikê ew erd destê Kurda de bimêne û wek Efrînê lê newrê. Got ew erda Efrînê mixabîn kete destê çeta, kete destê te fêm kir em ê bêjin nexêrxwaz a, kete destê terorîst a te fêm kir. Ji lewma jî niha weke deh mesela xeberek gelkî pîroz min bihîst got 400 eskerê Amerîkî wê Rojavayê Kurdistanê min pîroz a kêfa min gelkî tê weke her Kurdekî em dixwazin ku ew erda pîroz di destê Kurda de bimêne, destê YPG de bimêne, destê PD de bimêne lê em dixwazin ku ew partiyê siyasiyê dî ew jî werin beşdar bin yanî pêşmergê Rojava jî were karê xwe bike di wir de. Bi hevdû re em bi hevdû re em mezin dibin, bi hevdû re em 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 hêza me xurt dibe, em qewettir dibin, em gerek ev in yanî rexnê vê meselê de. Lê ez amade me konsêrt li ku dê hebin li her çar parçeyê Kurdistan ku ez karibim em herin ez ê çim çawa. Dilê min bi wana re, dilê min cem wana. Dizanim lê çend sal in ciwan bi rastî min ji bîr kir. Ev çend sal in tu li derve yî, derketiye derve? Yanî Destpêka heştê, 1980. Heştê, ez denekî di matematîkê de zeîf im. Heştê îzar nizam çend sal dike. Xuya gelekî. Ez jî weke te. Gelekî ew in. Ciwan ve te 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 plana te heye meselen vegerî piraniya demên xwe li li Kurdistanê derbas bikî? Ya 100% niha rastiyeke me heye gerekê ku vêna jî yek bêjê niha îro ev bû zarokê me li wada çêbûn. Yanî zarokê me li wada mezin dibin. Me fêm kir. Xwedê zarokê keskî ji me navekira Kurdistanê. Eva rastiyeke me ye mixabîn me'l esef. Te fêm kir. Lê ez dibêjim Kurdistan hemû te fêm kir ji min re welatê min e. Bakur bê, başûr bê, rojhilat bê, rojava bê. Ez dixwazim ku yanî çûneyekî zêtir bin li başûr rojava ku niha erdeke rizgarkî di destê Kurda de ye. Bakur rewş baş bû mixabîn têk çû gelekî çûme wir gelek konsert min li wir dan. Hêvîdar im dîsa ew pêvajoya aştîrîtiyê dest bikê dest pê bikê. Hêvîdar im dîsa ew diyalog navbêna Kurda de û Tirka de dest pê bikê. Em dixwazin weke her Kurdekî ku Mesela me bi diyalogê û bi aştiyê û bi riyên demokratîk were çareserkirin. Hêvîdar im ku ji nêzîk tiştê baş bibin ji bo miletê me. Pirsa dawiyê bikim ciwan. Meselen te stayleke nû çi ez vê pirsê bikim bi rastî ez niha min min nedî. Ciwan te rih berdabûn stayleke ciwan nû çêkiribû rih û simêl bi rastî gelekî jî xweş li te hatibûn. Te çima berdewam nekir? Bi kurtî hema. Wellahî çi bêjim ew wexta me me vîdeo klîbek me çêkirî wexta rejîserê wêna got em got hinekî wekî rehata vê tiştekî nû em çê bikin min got baş ser çava ha ji ber wî xatirî bû benê. Ciwan lê tu vî rengî jî ciwan î yanî tu zanî her nerîna min li ser te çawa ye. Zor zor spas ku tu bûyî mîvanê min em ê hev bibînin bi hêviya berhemên baştir û Her serkeftinê ji te re dixwazim ciwan. Zor spas.